Xalkên piştê yên kosiyên behrê yên vala bi gelemperî li beravên Guama Fetteh ya Ganayê têne dîtin. Rêxistina jiyana xwezayî ya cîhanê dibêje ku 6 ji 7 cureyên kosiyên behrê di xeteriyê de ne. Hevdem aktivîst jî didin zanîn ku hêlîna 5 ji van cureyan berê li Ganayê bû. Over the years, Di nav salan da em tenê niha 4 an ji 3 cureyên ku hêlînên wan li Ganayê ne em tomar dikin. Ev tê vê wateyê ku me ji xwe 2 cureyên wan kosiyan lêre winda kirin. Masîgirê li vir dibêjin ku her sal nêzî 5 kosî têne kuştin di torên masîgiriyê de dixeniqin yan jî bo goşt û hêkên xwe têne neçirkirin. Ayede, ayenem. O bipe. Goştê kosiyan xwarinek xweş e, hin kes jî hez dikin û hin jî hez nakin. Ez ji kalê wê bekartînim û li vir difroşim. Goştê mayê dipijrînim û li sûkê difroşim. Rizgarkirina kosiyên mayî hevildanek tîmê ye. Kluba futbolê ya Fetteh Young Stars ji 2019 vir ve parastina kosiyan girtiye sermilê xwe. There has been the need for us to educate. Pêvistiya perwerdekirina civakê hebû û ez her tim dibêjim Fetteh Youngster tîmeke civakê ye bû civakê. û serokê bajarê piştevaniya kulübê dike. Ji ber vê yekê her kes di civakê da piştgirî dideme. Em ji vê bû perwerdekirina civakê weke amûrekê bikartînin. Di demsala hêkdanînê de endamên tîmê ji êvarê heya berbanga sibê li ber avê nobedariyê dikin. Da ku neçirvan û ajalên kovî ku zararê nedin kosiyên hêkên xwe dikin yan hêkên wan werin revandin. Herwa lîstikvanên futbolê bi firoşgerên goştê kosiyan û masîgiran re jî dixebitin da ku wan li ser giringiya parastina jiyana deryayê perwerde bikin. Di demsala hêkdanîna 2019 û 20 de hejmara kosiyên kuştî ji 47 da ketiye 26 û hevdem li ber avê bêtir hêlîn hatine dîtin. the number of nesting events. Hejmara hêlînên ku hatine tomarkirin di vê wateyê ku xalên hêkdanînê ku ji hêla nobedarên me ve hatine kontrolkirin zêde bûne. Sala borî me nêzîkî 5 hêlîn tomarkirî bûn. Di salên 2020-2021 da me zêdeyê 145 hêlîn hene. Ev hejmarên tîmê ne ku kluba futbolê ya Fetteh Young Stars pê ser bilind e. Lê ji holê rakirina dawxwaza kosiyên deryayî yên di xeteriyê de ne armanca wan ya serekê ye û hevildanên Kurd yên bo pirtir gol avêtinê.